Silav bînerên delal û xêr hatine ve bo xelekeka duyê barnama Huner û Hollywood li Radyoya Dengê Amerîka. Ez Herêz Xendan im û ev rojî her wek hemû heftiyê dê geryanekê keyn li nav Hollywood. Li destpêkê akter Lindsay Lohan di sehkê nêka wê çend pare ji dest çû û ji ber çi? Gelek arîşe bo akter Lindsay Lohan çêbûn piştî canta wê hatiye dizîn li wîlayeta Hawaii. 10,000 dolar digel pasaporta wê di nav wan tişta bûn ew yê dibirîn ku bûye eger ew neşe zivrî tev Los Angeles û di wextê xwe de amade bît bo dadgehê. Lindsay li ahengekê bû demê wê tiştên xwe li nav otombêlê hêlayn û ew canta wê ya Chanel ku bihayê wê 5000 dolar bû digel parê dî li wêrê îna bûn der. Roja paştir canta wê dît bû ve digel pasaport û dokumentên dî yê giring, belê 10,000 dolarê wê heta niha diyar niye. Kelûpelên li nav mala Michael Jackson li mezadê hatine danan. Piştî şayê musîka pop Michael Jackson ku dawî kirî li sala 2009 li nav vê malê ku wî bi kirê girtibû, kelûpelên nav de wek text û kursiya bo mezadê hatine danan. Mezada bi navê Julian dê van tişta firoşît û bihayê wê gehîn te xudanê malê. Her nûka ra diyar e ku vê mezadê sirinca gelek xweşteviyên Michael bi xwe kêşaye. Ev e ofîsa serekî ye ya Michael û rêveberekî mezadê dibêjî, demê têye vêrê tu wê hestê jî dikey ê ku Michael li dîmahîk rojên xwe lêre jiyaye. Musîka Michael Jackson bû heta heta cîhan gorî. Belê li dawiyê digel çendîn peyamên Kurd li Hollywoodê. Paula Abdul gelek cilûbergên xwe danane ser malpara eBay bo firotinê. Endama lijna biryardana bernamê The X Factor nêzîkî 700 parçe cilk û pêlavên xwe wek mezad li ser malparê danan. Wa heye akter Lindsay Lohan beşdarî li bernama Brîtanî bi navê Celebrity Big Brother biket. Akterê 25 salî ya li ser biryara dadgehên Amerîkî rawestay ka dê ji welatî derkevît an ne. Ku ev e çend care tê tegirtin ji ber karînana vexwarina alkohol û mixaderata. Stranbêj Nicki Minaj û Katy Perry dê wek bîkên lastîk an ku Barbie hêne çêkirin. Bihayê van lîstokên her du stêrên muzîka pop dê çîta xêrxwaziyeka bi navê Project Angel Food ku xwarinê dene feqîr û hejaran. Stranbêj Jessica Simpson ku nûke dûgiyan e, divêt piştî zarokbûnê kêşa xwe kêm ketin. Wê divêt bi alîkariya kompanya Weight Watchers bigete armanca xwe. Erê Brad Pitt û Angelina Jolie dê kêrê ser sala xwe borînin? Belê ew ne bes digel zarokên xwe bo serê salê dê li Costa Rica bin, belê wan her wisa li ber e heta wî demî xaniyekî li wêrê bikirin. Kim Kardashian digel dayika xwe çû Haiti bi alîkariya wan. Wan beşdarî di xêrxwaziya Maria Bello kir ku alîkariya xelkê Haiti diket welatê xwe ava keneve. Spas bînerên delal, hink ev rûke jî digel me man bo bernama Huner û Hollywood li pişka Kurdî ya Dengê Amerîka. Heta heftiya bêt, het xweşiya de bin.